Ji roja yekê de dema ku Rêveberiya Xweser elan bû, ENKSê emrê xwe da û zarokê xwe şandin Ewropa û Kurdistanê û merivê xwe û çi kesê ku bi wan girêdayî tu kes li vir nehiştin û wilo hêl hêlek nav alemê xistin. Nîv melyon Kurd ana li Kurdistanê ne zêdeyî 800 900 hezarî li Ewropa yanî bi giştî melyon û nîvek Kurd ana ji dervî Rojavayê Kurdistanê û saetek û lehzak derbas nebû li ser wan re ille ku timî simeta rêveberiyê reş dikirin û simeta Qesedê û YPK û YPJê reş dikirin. 24 saeta em dikirin dijmin ji xwe re û em dikirin çete û digot vana apoçîn û vana wan û vana wilo. Yanî ana tiştê bê fêmkirin xeyo li gorî iştixaliya we em giş apoçî ne, em giş dijminê we ne wilo tê xuyakirin li gorî tiştê heqwa sal ev 13 14 sal û wilo dibêjin. Tamam ke ku ana piştî ku şehîd ketin ji YPK û YPJ li kolanê Reqa û Dêrê û li ser wan riya. Ana ew şehîd ji niv de bûn zarokê we. Tiştê ez zanim zarokê we giş li Ewropa ne û li ser job center in. Ti zarokê we min li vir nedîtin. Zarokê we ziyara tenê carna tên ew jî em îşê xwe ji wan nayînin. Ziyara tên dirin ji xwe re digerin çend sûreta digirin û çend vîdya û henekê xwe bi me dikin û car vedigerin. Wellahî me îşê xwe ji we neaniye. Ev ya mesela nû û dibê ev zarokê me tu zarokê we li vir tune. Ew kesê ku li namûs dibê vilan hene û şer kirin û berxwedan berxwedanî kirin ew ne zarokê we ne. Ew zarokê ehlê xwe ne û zarokê rêxistinê ne û zarokê qesedê û YPK'ê ne. Ew ne zarokê we ne. Zarokê we awa li Ewropa ne, awa li Tirkiyê ne, awa li Kurdistanê ne. Ew zarokê we ne. Bes bi Xwedê êm em ne zarokê we ne. Îja ez dibêjim çê fîhal gog duwî şerî de meselen mezinkî qesedê jî şehîd ketiba belkî Mezlûm Ebdî ba, Ilham Ehmed ba, Sîpan Hemo ba. Wenê nefsa gotinê bigota wê bigota ya û ev jî zarokê me yê ev li ser fikrê mala Berzanî rabûyê û apoçiya Xedir pêr kir ew kuşt û nizanim şa kir. Yanî wenê çîrokek wilo jî derxista. Îja keko mersela ev mewdû em ê bînin ser mersela ew şehîdên ku di sera Seabê di wêneyê derketiye. Ti teamulê bi dijmin dike. Berî ku hûn biştexilin min çend vîdyo li ser vê bûyerê çêkir di wextê wê de bû jî. Û min rexnê pir giran li li qesedê û qiyadayê kir û li rêveberiyê bi giştî kir. Wextê ku mere ser heqiyê bi heqî ha mere hesaba ji kesî re nake. Bil'ekis bi mere re diştexilin û spasiya mere dikin. Tevlî ku zanin me tiliya xwe jî wextê tiliya me re di çavê hevalê me re de bes ki til ser heqiyê bi hevalê te bi xwe zane û tiliya te çavî de jî bes dey nake dey nake dibê ehle û sehle bi xebera te ye. Lê ûn bi xwe û ne li ser heqiyê ne. Ûn wek dibê filme el ekr ûn seydê dikin ûn di wê ava gemarî de ûn dixwazin seydê bikin. Ûn dixwazin 24 saeta li şaştiyê rêveberiyê bigerin û wan şaştiya dijî rêveberiyê bi kar bînin ji bo wan rêveberiyê tune bikin. Ha ji we heye û rêveberî bikeve û ê li vir dest deynin ser tişkî û ê bibin tiştek. Baweriya we hebe û ew amilê belediyê ku çopê dide hev ew jî bi dest wan nakeve. Ge we tiştek heya ana wilo qîmetek ji wer çêbibe ew jî bi xêra me ye, bi xêra apoçiya ye ji qewla we be. Ji ber vê yekê ew şehîdê ku ketin şehîdê me ne, apoçî ne giş. Û ew kesên ku ge ana berxwedaniyê dikin û hîn YPK man û ji ser a xwe daneketine ew jî YPK me ye û apoçiyê me ne, em apoçî ne. Ji bo bê fêmkirin yanî talima hûn bi vî menzûrî dinerin xeyo em apoçî ne. Û hûn enekesê ne û xeta me jî a berxwedaniyê xuya ye û xeta we jî xuya ye. Xeta revê ji we re bû û xeta berxwedaniyê ji me re bû. Îja Seyda eyb ji we re û şerm ji we re ku piçka namûsê di bêvila we de hebe û eşok nû hebe hûn ê ji dev vê genîtiya xwe berdin. We dost û heval ji xwe re nehiştine. Piçka namûsê hebe we eşok cara di dwa nû bi wer hebe ew namûs jî tune hûn ê ji dev vê genîtiya xwe berdin we dost û heval ji xwe re nehiştin. Û heyfa mala Berzanî ku hûn bi navê wan diştexilin. Û sed heyf li mala Berzanî. Carek din got û bi navê wan diştexilin. Got ku mal ez ji dêvla mala Berzanî bama min ê tif namûsa we kira û min ê berra we da qiyadatê we gerek giş ana di hepsa de bana û memnû e kes bi navê Başûrî Kurdistan û mala Berzanî biştexile. Bes lê xuyayê hayê wan jê tune bê ûn çiqasî gemar in. Qesemen billah û qesemen billah û qesemen billah got ku Başûrî Kurdistan têkeve xeteriyê de car di ê got ku ji vir Here dîfaa wê bike car di em in apoçî û car di ê ku bênamûs bimînin ûn in ûn ê li Ewropa car di dijminatiya me bikin wê bê hah çûne li wir ji bo dest deynin ser Başûrî Kurdistan wey xwelî li serê we be wey xwelî li serê we be wey xwelî li serê we be ne ûn ji ber xwe fedî nakin. Ev pişka kê bawer dikir ku Rojava carekê ji cara em têxin bin kontrola xwe de û em em bikin tiştek. Derba me ji nêzîk hat ne ji dûr hat. Ku ûn ne rezîl bana ûn 14 sala di di nav Tirka de nediman û di nav muarada Sûrî de we dijminatiya me nedikir. Ji wê çaxê de we digona em xwediyê Rojavan û Apoçî tişkî naşekilînin, Apoçî ne xwediyê mentiqê ne, Apoçîn û Apoçîn û Apoçî ne heya eva gihat vê netîcê. Mal xera nabe ille ku bênamûsek di hundirê wê malê de be. Mal xera nabe ille ku rezîlek di hundirê wê malê de be. Û me'el esef rezîlê û bênamûsê vê malê ene kesê ne. Û va El Qamişlo û ez teheddayî we dikim ku şerîfek di we de hebe, ku şervanek di we de hebe. Şervanek, şervanek tenê di nav we de hebe, ez tehedda dikim ku şervanek di nav we de hebe û ana li çemberê şer be. Ku nîv şervan hûn giş reviyane û îxtiyarê xwe li vir hiştî eybî ji we re fedî bikin, şerm bikin.